Metiye Turgut peyamek ji me re şandiye. Ez dixwazim ewil vê peyamê ji we re bixwînim. Roj baş birayê Mihemed, berê jî dema em li dersxanê ji bo ezmûna KPSS'yê me hazirî dikir, me sûretê sinifa xwe ji te re kişandibû, me ji te re şandibû, te jî anîbû ser ekranê. Bi saxî û silametî em ketin wê ezmûnê gotiye. Em niha li hêviya qedroyên xwe ne gotiye, do şeva Leyletul Qedrê bû, em jî li hevdû rûniştin ji bo ku qedroyên me derkeve, me bi hevdû re dua kir gotiye, sûretek ji me re şandiye, li ser sûretê kî heyî temaşevan nêşa, xwişka Metiye Şînda û dîsa Xwarziya Metiye Gulîstane yê gotiye Înşallah em ê tayîn bên tayînkirin li Sêybînê Metiye Turgut xwişka me ev peyam ji me re şandiye, Xwişkê şeva Leyletul Qedrê eger ku te dua kiribe şeva ku ji hezar salî bi xêrtir e misilman bûne wek kela şîr fûriyane do bi rastî jî do gelekî qelebalix bû ez we nizanim lê bifikirin şevên berê jî me anîbû ser ekranê şeva ber qendîla Beratê qendîla Regayîbê jî me anîbû ser ekranê. Ji bo xatirê Remezanê, ji bo rojiyê wisa bû, yan ev bûyerên di Rojhilata Navîn tesîreke nexweş li ser însana kiriye, xwestin hinekî bêhna wan fireh bibe berê xwe dan mizgefta, yan jî ew şeva ku Quran jê re dibêje ji hezar mehî bi xêrtir e, misilman salekî îbadeta xwe veşartin, bi carekê bi ser mizgeftê de herikîn, ez wêna nizanim, lê belê mizgeft do gelekî qelebalix bûn, min ji kîjan hevalê xwe li vê derê pirsî, Heman tişt hatiye gotin, li devera we rewş çawa bû? Ji kerema xwe hûn karin ji me re zelal bikin? Xwişka. Li ser gotina Ciwan Heco ji bo xerîbiyê ez tiştekî nabêjim lê belê eydê em ê li rewşê binerin xerîbî tiştekî çawa ye? Em dîsa bêjin ew kesên ku di nav civata xwe de ne radibin û rûdinên bila qedr û qîmeta civata xwe zanibin. Welleh di bajarîbûnê de tiştek tune ye. Mehtap Atala, Silav Miheme. Destpêkê de min hîç ji te hez nekiribû, lewra tu gelekî diaxivî. Ji Urfayê dayika min hat mêvantiya min, her sibe radibû televîzyon vedikir, ez jî bi neçarî min temaşe dikir. Ro bi ro, ro bi ro êdî em elîmînî te, vayê vê sibê jî em rabûne ji bo ku em te temaşe bikin. Keçikeke gelekî xweşik û sûreteke gelekî delal ji me re şandiye, em gelekî sipas dikin ji bo ku piştî destpêkê te piçikekî ji me hez kiriye. Mehtap Atala bila sûret bê ser ekranê lê belê ev keçika xweşik li ber gola Xelîl û Rehman hatiye kişandin. Çima navê vê keçika xweşik nehatiye nivîsandin stara Xwedê lê be em gelekî spas dikin. Vesîle Altunç, Merheba sibiha we bi xêr. Ez ji Bursayê ji we re dinivîsînim em bi eslê xwe ji Diyarbekirê ne. Em her sibe programa we temaşe dikin. Xeynî malbata Aksina wayî Diyarbekirî li Bursayê me temaşe dikin ev gelekî tişt serkeftineke pir baş e. Dayika min gelekî ji te hez dike, dibêje lawik me heye, lawik min ê din jî Mihemed e gotiye, her tim ji bo te dua dike. Do jî dua kir şeva Leyletul Qedrê ew gelekî şeveke pîroz bû. Navê dayika min Siltan e gotiye ez têm destê dayika te em gelekî spas dikin ji bo vê peyama ku ji Bursayê hatiye şandin ji me re. Sibiha we bixêr ji bo vê programa xweş em gelekî spas dikin. Pîrejin dayika pîrka min êdî ûn bûne hevalê pîrka min her sibe pîrka min Nûrê radibe û dayika min Mulkiye silavê xweş te re dişînin bila qewet bi ji we re bila remezana we li ser xêrê be Seçkîn Kabak ev peyam ji me re şandiye birakê Seçkîn pîrka te Nûrê me temaşe dike dayika te Mulkiye me temaşe dike tu çima me temaşe nake min Sese Kurdî silav û rêz kekê Mihemed. Ez hero bernama te temaşe dikim Remezana we li ser xêrê bi. Berî meha Remezanê me taştê dixwar me bernama te temaşe dikir. Lê belê ez nizanim niha ez ê çi bikim. Tişkînek sero baş xwe ji bo meha Remezanê. Piştî meha Remezanê êdî nanê tenûrê rûnê niviş tê beyne ber xwe. Masteke xweş ku hatiye meyandin satila xaltîka Letîfa de tê deyne ber xwe û dibêje sûreteke gelekî xweşik ji me re şandiye gotiye ji kerema xwe sûretê zarokê me êdî bîne ser ekranê. Navê zaroka bila bê ez jî bixwînim. Tîna, Melek û Dilîn her sî keçikên ji hev xweşiktir. Em gelekî spas dikin. Xwedê emrekî xweşik û dirêj bide wan. Qral Ehmed gotiye çawa yê Mihemed tu baş î? Em pir xemgîn in bi rastî ji bo Xezzeyê. Em ê çawa li mal de rûnên? Xezze di nav şar de ye. Bi rastî gelekî ji me re nexweş e. Ma kes tune yî vî şerî rawestîne. Heya ji destê me tê çiqasî em ji bo Kobanê xemgîn dibin em tînin ziman vê xemgîniyê. Ji bo zilma Îsraîlê ku li dijî Filîstînê dimeşînî jî em xemgîniyê tînî ziman, niha tiştên ku ji destê me tê çi derew em bikin ev e. Burhan Sulhan, Ez Burhan Sulhan ji Korerê, ji gundekî Mêrdînê, ji birayê Mihemed bernama te em temaşe dikin, em silavê xwe li te dikin gotiye. Em berdewam bikin lawkê Berwariya. Sibha te bi xêr be kekê Mihemed ez ji Kurdîstana Başûr ji Duhokê me rêz û silava min ji bo Kurdîstana Bakur bi taybetî ji bo Mihemed heye em gelekî spas dikin.